Hadisa berjer xwe akmış dike Çemo Zeb haram bes kıpagar Çemo Agar kısarı tanış dastime Derman Anda var yor yor arzu Haka kalmış konu boy fone Yo dege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo Gazbege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo Gazbege Êvar baş temaşevanan delal, êvar baş Kurdên Anatoliyê. Biborînin îro me deh deqa dereng dest bi bername xwe kir ji ber pirsaka teknîkê. Ez niha bi telefonê desta li mala we me dûn mêvan. Min biborînin li Almanyayê îro li dor aliyê bajarê ez lê dimêm Kölnê bahozekî gelekî mezin heye ji ber ku bahoz heye tren, otobûs kar nakin. Ez ji kar derketim lê min ne qet negihajinda mal ez bi zehmetî hatima mal. Min nikanî ez teknîka xwe jî amade bikim min biborînin îro em ê bernama xwe veng heta dawî bînin. Ez lêborûna xwe dixwazim bi navê Çarpêl Medya û bernama xwe. Îsa dîsa mêvanekî min ê hêja li ba min e. Ez ê hem mêvanê xwe bidim nasîn hem jî ez ê li ser berhemên wî em ê pê re sohbeteka xweş bikin. Ez ve di wê baweriyê de me. Bi xêr hatî kek Doktor Mem Xelîkan. Serçava nav xêrê de bî. Başî selametî kekê. Min biborîne. Ma tu sax bî. Ji aliyê teknîkê de îro pirs derketin min nikanî ez di demê de ser ekrana bim. Ez lêborûn. Ma ew jî bi xêr be tiştek nabe. Ê mala te ava spas. Kekê tu tu bi xêr hatî me xêratiya te kir. Ez dixwazim di destpêkê de ji te helbestekê bibîzim ma temaşevanê me warin xe ez jî lêborûna xwe serrast bikim. Kerem kir. Bi helbestê dest pê bikin. Erê. Ê baş e. Şev bi derim. Rohilat li Nemrûdê hê çeleng û bedew e. Li hember rinda şer dike. Av di çemên me de pir zelal û sar e. Di şeva hîv tê de ajne dike. Berf li çiyayên me pir spî û gewr e. Ji bin de berfîn vedike. Denge kewa û çûçika hê şîrîn e li ser zinarên me. Li vir bihar bi Newrozê dest pê dike. Lê jiyan kuştin, gunden me şewitandin, ava çema şêlî çiyayên me ar kirin. Roj reş, berfa spî sor, çûçik bêdeng, kew lal kirin. Ez bê cî û war kirin. Royê xebeşart paş Nemrûdê de digirî û fedî dike. Êdî çemên me de hîv por şil nake. Stêrkan xebeşart di ezman de. Berfîn dernakevin man bin berfê de. Şev tarî û bêdengiya çûçika. Şev piderim. Ax dîsa rêvî û koçeber im. Gelek spas şev bider im. Kekê ez dixwazim destpêkê de tu xwe bidî nasandin. Mem Xelîkan kî ye, ji ku ye, li ku dijî, çi karî dike? Ma yani insanên me piraniyê belkî temaşevanan çarpêl medya te nas bikin lê carek hevalên nû hêne, dostên nû hêne, gelek insanên nû hatin bûn endamê çarpêl medya. Tu xe ji bo wan jî carek din bide nasandin. Dibe Mem Xelîkan ez ji Kurdên Anadoliya Navîn im. Berê. Ji bajarê Qonyayê ji xelkên jor im girêdayiyê bajarokê Quliyê. Ez doktor im niha li Anqerê dijîm. Li nexweşxaneke taybet wek bijêşk kar dikim. Wekî din pirsa te çi ye ji bo xedayîn nasînê? Yani ez yani em ê îro şeva helbesta me gotiyê ez ez vê bidim ser ekrana va pirtûka te yekemîn e helbesta ye ji alî weşanxana APK de derketiyê. İşte tu tenge behsa vê pirtûkê xwe bikî. Li dora salên 1990 min dest bi helbest nivîsandinê kiribû. Cara yekemîn dema hevala biryara weşandina bîrnebûnê girtin, têkiliyê min jî bi wana re hebû. Cara yekemîn min helbestên xwe ji hêjmara siftê de ji yekemîn de ji bîrnebûnê re şandin, tu wir de hatin weşandin. Dû re ew helbestana me li 2000 niha ji alî weşanxana APK ve li Swêdê hat çapkirin. Qasî çel helbestî tu wê de heyî navbera wê de. Wekî di jî min ji roja pêşîn de ji bîrnebûnê re wêjeyên Kurdên heremê berev kirin, gotinên mezina berev kirin, henekên me yarenê û henekên herêma me min berev kirin ji bîrnebûnê re şandin ji we re ve jî destê we sax bin we veşandin. Min hev hevpeyvîn ji bîrnebûnê re çêkirin, hekat nivisandin. Em birçiyê nivisê bûnî ji bo herema me, ji bo ku wêjeya xwe ya niviskî tune bû. Me bi wan dest pê kir. Dûva jî hîro jî berdewam e. Ê baş. Ê baş e ez temaşevanen delal ez dixwazim tişkî li vir bêjim. Îro na di bernama me zindiyê ez peyama we nabînim. Min biborînin heval li ser WhatsAppê ji min re peyama dijînin. Ez nikarim wan jî bixwînim îro. Îro peyama we ser serê ser çava ez ê dûr re bersivê peyamê we bidim çunke ez bi îro bi telefonê dikevim înternetê mixabin pirseka teknîkî çêbû ji bo we ez peyama we naxwînim hevalên rejiyê peyamên we yên di wir de we nivîsandî eger hûn li ser ekranê ez wîngê dibînim ez dixwînim wekî din wek rêze li jêr ez nikanim bibînim hevala rejî ji ma bizanin hevalên peyam şandin ma bidin ser ekranê ez bibînim bersiva wan em dikanim bidin Peki ez ez warim em yedî giran giran di nav sohbeta xwe kevinê ez dixwazim şev biderim te go çima şev biderî tu di helbestê xwe de di hestên xwe yên welat ji me re behsa wê dikî çima em bi şev bi dermanî çima em wisa bûnî yanî tengê ji me re behsa wê bike. Erê çima şev biderim? Gotinek heye dibên helbestvan şahîde temena xe ye, şahîde dema xe ye, ji serdema xe ye. Ji vê helbestê de jiyana gelê Kurd, jiyana xelkê me, rewşa welêt, rewşa civakê, hestên min e ji bo wê, fikir û ramanên min e ji bo wê min anîn ziman. Pirranî jî ji 12 Îlona 1980 şuva li Bakurê Kurdistan zordestî zilm zor zordestiyeke mezin li ser Kurda çêbû. Malên Kurda şewitandin, şev bi der cihîştin. Gundên gundên Kurda şewitandin. Ew bê cî û wer kirin, penaber kirin, koçber kirin. Xezaya Kurdistanê şewitandin, xirab kirin. Xortên Kurdan, rewşenbîrên Kurdan, ronakbîrên Kurdan binçav kirin, hepis kirin, îşkence kirin, komkujî pêk anîn. Vaya ne li Bakurê Kurdistan tenê ye, li her parçeyên Kurdistanê hûn jî dizanin ji aliyê dagirkeran ve Kurd her dem bi zilm û zorê ve rû bi rû ne. Komkujiya Helebçe hîn nehatiye jibîrkirin. Roboskî nehatiye jibîrkirin. Li Rojava îro Efrîn, Kobanê, dîsa Şengalê Kurd tim di bin zor û zilma dagirkeran de ne. Min ew hestên xwe, ew fikrên xwe, ramanên xwe anîn ziman. Ji bo wê şev bi der in, malên me şewitandin, em şev bi der cihîştin. Em şev bi der in. Baş e. Em niha ez niha naxwazim ma temaşevanên me ji helbestên te yên giranbiha bi dûr kevin. Tu ji me re helbesteka din bixwîne em berdewam bikin. Baş e. Canê Canê dibe ku rojeke dikevin bîra te berê xwe bide çiyan were gundên me. Bibîze nalîn û hawara, bibîne risipî û piştî dîwara. Li vir ku tu xwar kalek ji hez î. Canê dibe ku rojeke dikevin bîra te, berê xwe bide çiyan were gundên me. Bigere li daristanên şewitî, bibîne çiyayên bi bomba xiliştî. Li vir birîndar zinarek ji ez im. Canê, dibe ku rojeke dikevin bîra te, berê xwe bide çiyan were gundên me. Bibîne bi çaxa hatin xapandin. Bizane dev di pêsîra dayîkê de fetisandin. Li Helebçê dergûşek ji ez bû. Canê, dibe ku rojekê dikevin bîra te, berê xwe bide çiyan were gundên me. Bibîne di siya mirinê de jiyan çiqas sar e. Bizane çev yek, diz hezar e. Tu bi ewrekî reş be bibare, wê çaxê birûskek ji ez bim. Mala te ava her bijî gelek gelek heja bû helbesta canê. Mamoste tu di helbesta te de wêranî talankirina welat te waniye ziman. Dema te got canê êvîndarî eşq tê bîra min. Êvîndariya me çima dibe zulme daye? Çi difikirî? Vê pirsê te ez van bersivê bidim. Kerem ke. Hevalekî helbesta canê xwendiyê şiva hate cem min got canê kî ye? Min jî got her kesekî caneke xwe heye. Hevala te ye, rêhevala te ye, keça te ye, dildara te ye, hezkiriya te ye, welatê te ye. Tu wê helbeste de jî talankirina welêt, rewşa welêt wek gilî û gazinên xwe min bi canê kirin. Ji canê re derdikulê xwe kat kirin, aşikar kirin. Me got çima tu bin êşe de ye, bin zilmê de ye evîna me. Ji bê dewletiyê bi kurtasî. Em bê dewlet in. Welat hatiye parçekirin, hatiye dagirkirin. Her dem zulm û zore ve rû bi rû ye. Evînên me jî insan e, mîna jiyana me ne. Evînên me jî mîna me di bin desta de ne, di bin êşê de ne, di bin zor û zulmê de, zor û zilmê de ne. Yani em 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 berhetikê berhetikê evîndariyeka eşqeka xaşik nikarin bijîn. Nikarî bijî. Bêdewlet bûyî wisa ye îşte li meydanê ye halê me ew jî girêdayiya jiyana me ye, girêdayiya azadiya me ye ku tu ji azad nejî evînê te çawa Gelek spas. Gelek spas. Em hel bi helbesta berdewam kinî. Dîsa helbestê bixwînim. Erê erê yani em ê îro îro roja helbesta ye em ê em qurt qurt sohbeta di nav ma helbest pir bin. Dîsa helbesteke ki hestên xwe fikr û ramanên xwe vê carê jî min ji bêrîvanê re gil û gazinên xwe kirin. Baş. Vê ji we re bixwînim. Bêrîvan Li ser axa bav û kalan hêviyên min binçav ramanên min girtîne. Vaya ne jiyane Bêrîvan, mirin e. Tu ji jiyaneke azad û bi rûmet re dil bişidîne. Ez li Çarçirayê bi dar dabûm, li Zîlanê gulebaran. Ez li Felîstînê Leyla bûm, li Helepçê hatim vetistan. Bêrîvan, destmala kesk û sor neqişandî ji ber ben bikişîne. Bi axînek kûr strana jiyanek nû bilorîne. Di cî û warê xe de axa ku bav û kalên min kom vegirtî de, qulingek perşikestî koçeber û bêhêlîn im. Bêrîvan, ji bo aştî û azadiyê peyvên helbestê bi nêta kurşûnê dicerbînin. Gur di mijê de hatin, dêlegur jî. Xevnên wana şevên reş û dilmat in. Bûkên bavana min dergûşên çelinî bêbav lorandin. Birinên dilê xwe paxa mezela kewandin. Bêrîvan kete para min di ewrên çavên wana de brûsk barandin. Çend salan berê birina dil pîne kir ketim rê. Deriyê wî ji hev kir, ji teyrên koçeber re bû hêlîna derda. Êş û nalînên te jî bi ser da. Bêrîvan, ez nedînim, evînek reş û veşartî di dil de digerînim. Jiyan xweş e berxika min, navê mirinê sar. Emrê min xevneke şeva ye kut û dijwar. Ez î kal im tu stûxar, bêrîvan deziyê dil neqetîne. Hêviya min bi rojê bişo bi avan binixmîne. Mala te ava her bijî. Gelek spas. Kekê ez dixwazim bêjim çi ye ew serhildana te ya di helbesta Bîrvanê de? Te çima serhildaya hena? Serhildana me ji ber derd û kulên me ye, ji ber jiyana me ye. Tengê veke, tengê vekin. Gavê din jî got Gil û gazincê xwe ji barê me re dikare bi her avayekî, bi her rengekî hestên xwe, dîtinên xwe an jî ramanên xwe, fikrên xwe bîne ziman. Di vir de jî min ji bêrîvanê re gil û gazinên xwe kirin lê dîsa talankirina welêt, rewşa welêt ve rewşa jiyana me, rewşa civakê xwest bînim ziman, nizanim serkeftî me. Rewş ev e. Serhildana me dawînê hetanî azad nebîn, hetanî negênî ber negêjin ber miradê xwe. Va derd û kulê me tim hebine, tim serhildine. Yani mala te ava kek ez dixwazim şore wûnim ser bêrivana. Bêrivan di kultura Kurden Anatolî navîn da çi ye tenge bi ji me re behs bik. Wala tu ji dizan civaka Kurda civakeke pezxwedîkirinê debara xwe kirine pir zemanî. Bi bazirganiya pez debara xwe kirine. Ji bo wê ji pez xwedî kirine. Tê bîra min jî tu gundî me ji nas dikî, yaylê me zozana ji nas dikî. Em hîn zarok bûnî ne tu çûn dibistana serete jî. 5-6 salî bûnî Em ji zozanekê tu çûnî zozanekê pes hate wê derê şivane yayle şivane zozana şivane gund pezî xetînan ser çemekî mexel dikirin bêrivan jî diçûn ew peza didotin şîre xe digirtin dihatin. Ez jî bi dayika xwe re diçûm her kesek diçû. Em diçûn ser çem Bêriya xe digotin em ê kerin bêriyê. Me te çû bêrî dike em tu hatnî. Tu çanda me kultura me de jî şivantî, bêrî, bêrîvan gelek cihekî mezin girtiye. Çun jiyana me ev e. Ji bo wê jî te her stranê me de, helbestên me de bêrî, bêrîvan, şivan, şivantî, bilûr vana cihekî mezin ti folklora me de, ti çanda me de, gelnasiya me de cihekî mezin girtine. Destanên me di vir re dane, stranên ma ziravê stranên ma dilan, kilamên ma şînan, di bilûrên şivana dane. Ji bo wê ye ev jiyana me ye. Kurtasî. Ê baş. Kekê em em berdewam kinî ji min re ser WhatsAppê peyam tên dibîjin helbest gelek helbest gelek xweş in gelek giranbuha ye zimanê xwe jî zelal e lê Kurdê Anatolî navîn çend gotina fam fam nakin dîsa jî her bijî mamoste Ew rast e kekê dixwaze ez di vir de tiştekî bînim ziman. Tu jî tu zanî Kurdên Anadoliyê zimanê xwe li ber pişaftinê ye, li ber asîmîlasyonê ye. Wê heta nihur em ê xwe bi ewkê dipesinî, dibênî em li ser linga manî. Me me li nav Tirka çanda xwe, zimanê xwe ji bîr nekir û henda nekir, me xwe parast heta îro. Me çanda xwe parast. Lê zimanê me tu jî tu zanî pir peyv tê de wenda bûne. Ya jî li ber wendanê ne. Em dizanî lê dengkirina axaftina xwe ya rojane de em wana bi kar nînî. Vaya jî bandora asîmîlasyona li ser me ye. Ha ez jî di helbestê xwe de jî li axaftina xwe jî dixwazim vê ewkê va rexnekirina pir tê ji min re jî tê. Çima ney Kurdî Anadoliyê navîn e em ê peyva hena fehm nekinî. Li vê dere tiştekî neye fehmkirin tune ye. Peyvê ma ku wenda bûnî cîhê wana di axaftina me de bi peyvên tirkî cîh girtinî ez ji şûnê wana peyvên zimanê xe peyvên kurdî dikê me. Di vir de tu tiştî ji me dûrtir tune ye. Tu jê bizanî di zimanê min de, di axaftina min de, di helbestê min de jî. Em ê dêrî em ê dêrî tu zaninî lê em ê tayînî qêfi bigire. A kes li vir divê me ji navê me qapî divê me derî. Erê rast e. Rast e. Baş e. Vaya jî ji bo parastina zimên, ji bo çanda me, ji bo em ser lingê xwe bimênî, xwe biparêzinî gerek e. Dixwaze em peyvên ma ku wenda bûyî hetanî du pêr me zozan jî netizanîn Kurdên Anadoliyê. An jî pir hewokek Kurdan ji bîr kirî hewin va salên dawiyê saya televîzyona da sala saya weşanan da saya bîrnebûnê da saya. Rojnama rojnameyên Kurd de, kovarên Kurd de, pirtûkên Kurd de me pir peyv qezenc kirin Kurdên Anadoliyê. Rast e. Me vaya berdewam kir em ê tiştek me wenda kirî tu cîkinî. Baş. Yani peyvê hak wenda kirî tu cîkinî. Ji bo wê jî ma min bibexşînin hevalên gotin em fam nakinî. Giştî fam nakin. Ve ne tiştekî bi qare jî her kesekî her malekê de ferheng hene yên di ferhengê Kurdî. Peyvên fam nekirî ne tiştekî bi xwe re veke ferhengê meske ka ew çi ye te wî zimanê xwe jî pêş da pevî. Qezancê peyvên me jî bikî. Nizanim. Peyameka din peyameka din peyameka din hatî dibêje em dikanin pirtûka Mem Xelîkan ji ku bikirin hevalekî ji min re nivîsandî ew pirtûk ji weşanên APK Stockholmê derketiye sala 2009 yani kesên bixwazin bi APK re bikanin di têkiliyê kevin ewna cem wan hebin xelas nebî xere dikanin jê re bişînin dikanin muqat bijim baş e em helbesta em sar nekinî em helbesta ra Rêke ji wer kewê bixwînim. Kawê. Hesreta min perê xeke bifire here bana Ez girtî me tu bigere li deşt û zozana Li çiyayên me daweste ser zinarekî li cem şivana Guh bide jiyana min e dengê bilûra wana. Şevê li xwe tarî meke, li min vegere, xwe nede dest nêçirvana. Bîne per û baskên xwe de bîhna azadiyê û kilafên heval û cîrana. Silavên heval û cîrana gelek in, spas mala te ava. Mala wan Doktor Erê gelek yani ser Face WhatsAppê ji min re pir mesaj tên ez nikanim bixwînim. Ma min bibûrin. Ez jî li vira nabînim e ke ez bersîva wana bidim. Ez jî nizanim. Min emîr emek bixwînî. Doktor dengê bulûra şivana çima dibe jiyana te? Dengê bilûra şivana li min gavê dijî gotiye em civakeke me dawera xwe bi ew kê kiriye pêz kiriye bazirganiya pêz kiriye me jiyana xwe bi wê domandiye xwe bi wê xwedî kiriye. Destanên me ser da ew kê bêjim bilûr enstrümaneke Muzîkê ku di çandê Kurda de cihekî mezin girtiye. Bilûra şivanan me, stranên me yên dila, kilamên me yên şîna, destanên me, jiyana me çi heye di wan zeravên bilûrê de ye. Mem û Zînê em di bilûrê de dibînin. Siyabend û Xecê em di bilûrê de dibînin. Dervîşe Ebdî em wana tor de dibînin. Ji heremê destane Qamûşe Qul Mirce û Xinto Sewda Evîna Mirce û Xinto em di bilûrê de dibînin zaravê Qamûşe Qul yan jî zaravê Heciyê Buxircî Bilûr jiyana me giştik di bilûrê de ye piranî yani giştik nebe jî di bilûrê de ji bo wê jiyana me ye. Yani ji jiyanê me her perçek heye di bilûrê de. Evînên me tê de ne, serpêhatiyên me tê de ne, dildarên me, hevkiyên me giştik di wir de ne. Ji bo wê min got jiyana min e dengê bilûrwana. Peki mamoste li aliyê me bi taybetî aliyê me bulûrwanên bi deng û dengê wan di salên bere de hatiye di dîrokê de cî girtî kî ne tu tu kesa nas dikî te bîstiye? Ji Omer min çi welî bi te. Em pir bi dere pîşiyê dikeve ew e. Wekî din jî li gundan pir meriyek bilûrê lê têxin hene. Bilûrvan pir in gelek in jî şivan pir bilûrê dizanin. Yani piranî wana bilûrê dizanin. Lê wekî din hê nav û deng niha nêne bîra min jî. Yek ez dizanim min çi welî fitê ye wekî din hena tu dizanî tu bêje. Meçû meçû malê sêdil li gundî Meçû zavayê me yê hevjîna meçû keça me tê min e zêwik. Meçû bilûr lê têxist niha tu feyse de ji hene Atîla kurkê xê dikine feysê dikine sosyal medyaya em bînî. Lê ez me ço ji xweş lê têxist me got te da ser. Keke keke Zekî Atmaca gotî Hesê Cûcehê biyê. Hesê Cûce herê. Hesê Cûce jî baş û herê. Tu zanî mişte vêste nawe te bîra min. Hesê Cûce min çawa lî pite. Ew ji ku derê Hesê Çûçê ji ku yê? Hesê Çûçê jî ji Omera ye ez nîşaşim. Omera ya jî ji gundî Gordoğlu, gundî Gordê. Na yê ez Ew ji Omera ye. Ma Zekî binivîsîne ew jî ji Omera ye ez dizanim. Yani jo yani destana te behsa me behsa bulûre kir destana qamişa qul Bi bulûre te lê xistin. Em wê dizanin. Erê, erê. Kek Zekî gotî ji Omera ye rast e. Omera ye, hesî çi ji Omera ye. Wekî din me çi bî. Yani min min xwest ez şore wirim ser destanen me yên strane wan nene zanîn lê Zarave xe hene. Zarave wê bulûreyî hîn heye. Heye. Aha, aha. Ye em dizanin işte qamuşe kule. Ema ema heme. Ema heme. Ema heme herdê me ye ne wa heremê me ye. Yani li Kurdistan jî li Kurdistanê jî ew nave ye ama zarava gotine ema heme. Ne eynîsî ez wê nizanim. Ha, heme muskê, mesela ziravê hemî muskê bin şixer rûnê ziravê hemî muskê xe. Hemî muskê jî ê kes zanim ji welî Kurdistanê ye ne yê ji heremê. Erê ew ew ji Kurdistanê ye rast. Rast. Lê wextêk cemaetê rûniştin ê bin ji me re li ziravî emê hemê xe, ji me re li ziravî hemî muskê xe, ji me re li ziravî Hecî Bixurcî xe, ji me re li Qamşî Qul xe. Ya ji Dervîşê Evdî. Li me musîne ji me re bulûre de lêxe ye bên. Her tiştek mînak me govê dijî gotî te bulûre dane zerave me. Ki şorê xe gotinên xe nebin jî ewkê xe zeravê xe hene zeravê xe dijîn. Yek yek jî zerave kete bulûrê zeravê stranekê ya jî serpêhatiyekê ya an jî zarave kilameke şîna ki kete bilûrê a her çû bi qîmet bibe. Kilamê bi qîmetê têkevne bilûrê yan ew qîmetê kilamê jî tîne meydanê. Ki ji ke cem xelkê ve yê hatiye girtinê, hatiye hezkirinê ku yê ketiye bilûrê. Heta vê naberê de ez tim qale dikim li va heypeyvînên xwe ez dîsa bêm Gula Hecî Tîtê yê ji xelkê Jêriyê. Tê gundî me li şînekê xaniyê miri dibîne ewkê me tarîfê dike. Taziye ya jî şînê me a çing bibe li Kurda çanda şînê çi yê? Vê de xange bira veng nabin. Guliyê xe yek biskê qetiyabin. Reşê xwe girêdayî ziravê xe di bilûra dabin. Ew ka me nême meydanê şîna me çawa bibin ya jî xaniyê miriyekê a çawa hereket ke. Wa tu çi halî dabe. Kilamê xêk ziravê xêk di bilûra dabine. Yani ziravek nekete bilûra qîmeta xwe pir pêş de nare. Nabe. Spas. Doktor em berdewam bikinî ji me re helbesteka din bixwîne. Erê. Aştî. Nizanim çend sal çûn, çend demsal vegerîn. Bê xew mam, tî û birçî. Pir xwîn rijî, tu nehatî. Bihar hat, berf hêliya. Bendewar im li gunda bajara li serê çiya. Aştî, paş kîjan çiyan rûniştî? Di perê kewoka spî de bes e dakev nav gundiya. Tu gulek gewrî, tu hêviyê mezin dikin. Tîna dilê diya bi te şil bikim. Ger tu werî ez ê rojê bigirim bînim, ber balgeha te raxînim, hîve ji te re pitaç kim, stêrkan piguhar kim, li hember te rûnim, ji eşqa dila re hêsra dixwar kim. Yo bes e te em kuştin doktor ya. Yanî va çiyê ji eşqa dila re tu hêstira xwar dikî? Bendawarbûna doktor bendawarbûna te ya aşitiyê êşeka giran e wek her welatparêzekî di helbesta te de xuya dike. Aşitî Çi dikanî bî ser vê? Aşitî ji her keskî pirtir bi Kurda gerek e. Lê me gavê din jî li serî jî got welate me di bin destê dagirkeran de ye. Her zulm û zor li ser Kurdan heye. Şer tu qezenca gelên mezlûm, qezenca kedkaran, qezenca karkiran ji şer tune ye. Şer ji kedkaran re, ji karkeran re, ji gelên re ji gundiyan re gundiyan re gelên mazlûm re ak şer bîne tenê xwîn e, mirin e. Şer tiştekî din nade wan e. Ha şer bi kê gerek e? Şerî bi kedxwaran gerek e. Bi zordaran gerek e. Ku ew pê rêveberiya xwe, êrka xwe bimeşînin. Şer ew ê bixwazin, şer em naxwazin, gelên mezlûm naxwazin. Gotinek heye dîsa tu bê şerê aştiya herî neçê ji şerê herî baştir hê baştir e. Rast e tu qezence mazlûma qezence kedkara karkera ji pevkê tune ye ji karkera re tune ye. Şer tenê bi zordest û xwînxwara gerek e. Erê, aşitî bi me gelek gerek e. Rast e, rast gotî. Ez dixwazim Aşitî ji her keskî me gerek e. Ez Mustafa Kerpîç pirseke pirsî em di navbera da duê qamişa kul ziraveye kîjan gundî ye. Tu dizanî, tu dizanî li aliyê qamişe qul li aliyê Yunaqê Yunaq Polatliyê Erê li wê li wê alî çêbê navbera Yunaq û Polatliyê de lê li xelika Gölyaziyê li li wî gundî jî berê saz hêbiye meselaka wek mîna mesela hekata qamişe ku li wir jî hatî çêbiyê ji bo wê ana dibêjin dibêjin na destana qamişa ku li gunde me xelkê Gölyaziyê çêbî. Na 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 de hevalên me pir caran vê şaştî vê xelatiyê dikin ji ba wana gotin va strana ya ji va kilama va zarava ê gundî me ye ew gundayek pê mezin bibe. Tiştek wen tune stranên me piranî xê anonîm in. Qamşê qul ne anonîm e. Qamşê qel gunde xe jî bêliye. Niviskare wê jî kek rehmetî Curîkî ye. Osman Alabay. Osman Alabay. Te ji min re ez jî xweşbîr im. Ez xweşbîrim na navê gundî ne bîra min gundek lê. Ez niha he tu bêje tu bêje ez behs navî gund tu bêje. Mircep xintovay dil digirin xintoyî mirce diribîne tewe di nav qêmûşta sêz da veşêr dike. Tu dûvak dere nav gund xwarin tiştekî bîne yî tek moşa mêşa moza Ewkî xwariyê mird. Navî gund dixwaze tu çor de bibînî. Ez ez tenê behsa behsa vê pirtûkê bikim mamoste. Tu misada bikî. Bike bike. Şor hate şor gotin gotina me hate ser destana Qamişe Qul. Destana Qamişe Qul temaşevanên me yên ji Kurdistanê gelek hene. Destana Qamişe Qul di nav Kurdê Anatoliyê de gelek tê nasîn. Gelek bi qîmet e, bi bilûrê gelek însan guh didin ser û lê dixin jî înî heta îro jî tê lêxistin. Arşîvê de ji gelek heye. Keke Osman Alabay rehmetî keke Osman Alabay bi mahla zexa Cûrikî bû ew ew malbata wî lawê wî bi taybetî jî lawê wî li Ewropa Destnivîsên wî hemû kirine kitabek, ew kitaba li Almanya hate çapkirin di wir de dest bi Destana Qamûşa Qul dest pê dike. Navê pirtûkê jî Destana Qamûşa Qul e. Ez di vir de teng agahdariya bidim. İşte 2021 li Almanya hatiye çapkirin. Meriv dikane lawê wî Esad Kenan Alabayî vê pirtûkê peyda bike. Dor da helbest, destan, pêşgotin, çîrok gelek agahtêrê hene. Pirtûk nêzî 220 rûpel in. Destana Qamişa Qul ez dixwazim veng veng teng gotina bêjim misada te ye be doktor. Tabii bêjim. Qamişa Qul heqat û destana ka ku bi sed salan e ku di nava Kurdan Anatolê Navîn, Anqara, Konya, Qirşeyê de tê gotin. Her car gava ku ew heqat tê vegotin, Dengê bi bilûrê amûrê kevneşopî ya Kurdan dikeve. Heqat kala serpêhatiya evîndariya rastî û dilşewat ya keça Mîrê Çêltîkê Mirce Xatûn û Xinto dike. Destpêka sala sedsala dew nihan de va mesela hatiye qewimîn. Vê destane herî baş bilûrvanên mezin Ezîzê Osmîn û Satoyê Keko lêxistina xwendine. Cûrikî di bin tesira van de maye di di destane de di destane ez tenge destane jî bixwînim. Îro em seba helbesta helbesta ye ez şoreş te bigirim. Zamanî me heye tu Zamanî me heye zamanî me heye yan çarpel medya firset daye me em ve bikar bînin. Here xintu Mirce Xatûnê Here mîro te ra namîne kum kumî te mal da bimîne ez ê nifire nifira li te bikim tu qirinîya çêleyî nêr newînî. Di derka din da mesela Qamişe qul çemî hûrîyan jor da teyî xûl û xûl e havîn peyîz ax şilo teva nebûn derd û kul e. Di di va destan gelek mezin e kekê jî nivîsandiye mala wî ava be bi rastî gotinên mirce hemberî xinto gotinên xinto hemberî mirce mirc bi qişî bihar havîn pêsîr hekin qelmisk bibîn heval hogir delal û şeng Bejnê dirêj bazin pîlteng. Aliyê xinto do ez tiştekî bîjim. Dibistanan qelem xwendî tiştî neçe dil şewitandî. Ketî dilê xwestek xûrî dîkê sibe xweş diqirî. Keke bi rehmetî Osman Alabay bi rastî gelek karekî dîrokî ye edebiyata Kurd Anatolê Navîn. Ez naxwazim pir em dixwazin ser vê pirtûkê bernameyekê çêkin rojen pêş de. Ez naxwazim pir ma temaşevanên me aciz bin. Mamosta em dîsa vegerin ser helbestên te. Ez li vir tiştekî din bi bîr bînim. Erê bêje. Dema min dest bi helbest nivîsandinê kir, merî li ewkê digere mînaka ka li heremê me kesekî nivîsandiye ne nivîsandiye ya jî çawa nivîsandiye. Kek Osman Alabay li herêma me cara yekemîn yek helbesta Kurdî nivîsandiye û helbestên wî di Rêya Azadî de hatibûn weşandin. Wek pirtûk tune bûn. Ez lê geriyam min çend helbestên wî ke ez mînak bigirim ka Kurdên heremê helbest çawa nivîsandine de me tu mînak nedîn tenê kek Osman hebû işte çend helbestên wî. Bixwînin dest helbestê. Erê helbestekê bixwîne kekê. Em dîsa vegerim helbestên te. Tamam. Quling. Qulinge bask şikestî, birindar li pala çiyakî kûr kûr dinalî. Bêhal û westî. Qulingo, koçero, wek min bêwelat û bêwaro. Bêje qulingo bêje, bi qurşîna kîjan mal şewitî tu ji refa xe veqetî. Koçerê kîjan warî? Ma hêlîna te ji xirab kirin. Hene xûçk û dayika te jî mîna keç û bûkên min, mîna dayikên Şengalî birin, bajar bi bajar firotin, gund bi gund bazar kirin. Nenale qulingo nenale. Yezdanê dilovan rojeke li me jî were xêrê. Pêşeroj bihar e, bihara were, barana bibare, em ê carek din şîn bikin wan çiya û waran. Azad û bi rûmet vegerin warê dê û bavan. Mala te ava ez na çikî dixwazim bêjim temaşevanan ezîz ew ew pênc helbesten siftê mamoste xwend ew di pirtûka şevbiderm de hatine belavkirin na em ê derbasa helbestên bêşa duyemîn bûnî ji me re helbesta quling xwend ew li ber çape ye tê amade kirin Doktor haziriya wê haziriya wê dikin em em ê di ev wana hîn natine çapkirin hîn kesekî ne cara yekemîn em di çarpel medya da pêşkeşî we dikin. Niha bixwînin Mizefer wek dosyene niha me hîn wek pirtûk neweşandine ji bo pirtûka dudiya min amade kiriye ê li cem kek Mizeferin Wek pirtûka dixwazin wana jî bidin weşandin. Em ê di dema ku quta amade bikin me îro telefonek jî ciyekî re ji telefon kir. Em ê pirtûka te li Tirkiyê bidin çapê. Ma di nav di nav weşanan edebiyata Kurdî de cî bigire. Em em ê li bo wê li berxe bidin em bi ser kevin. Di mayên pêş de em li ser kar dikin min dema me xelas kir me mîzanpaj layota wê çêkir em ê xeberê bidin te em ê wê li Tirkiyê bidin çapê weşanxanaka bin deng û dengê xeyê yeka mezin bi wî rêyê edebiyata Kurdên Anatolî navîn Em bawer dikin wek hevalê welat jî ew xwestin ji me em ê wê têkin nav arşîvên pirtûkxaneyên Tirkiyê. Kekê yan ez dixwazim ez dixwazim teng pirsa pirs kim lê sift ez vegerim ser helbesta te te ew te helbesta te dayikên Şengalê bûna êşa helbesta te. Yani Şengal jî Şengal jî yanî işte xwîneka dilê me yî gelek giran e ser neye girtin zelal nabe em di bin de vetisyanî êşa me gelek giran e tu çi difikirî ji bo vê te di helbesta xwe de nalî nalan li her aliyekî Kurdistanê Kurd her tim bi zilm û zorê ve rû bi rû ne. Kolonyalîstan, dagirkeran. Bi destên kûçikên DAIŞ'ê, kujerên DAIŞ'ê zilmeke mezin li ser Kurdên Êzidî kirin li Şengalê. Bi xweşî şer jê kirin. Bi navê dîn, îman, bi navê Xwedê çûn ew gela şer jê kirin, destdirêjî kirin. Destdirêjî arin namûsa wana kirin. Birin firtin jinên Êzidî. Yani vaya tişta li ser dinê nebûye. Hate serî Kurdên Êzidî tenê. Êzidî, ha ha, ha. Zilmeke mezin wana kirin. Dergûş bêvav man, bêdayîk man. Bê gund man, peneber bûn, koçber bûn. Zilm û zoreke mezin dîtin li wê derê ji ber wa kûçikên DAIŞ'ê. Elbette ev birnameya gelek mezin e, pir mezin. Ya me giştik ya em bînî li cem me duyên giştik ya me hemû ye. Zate helbesta ke li dawiyê bêjim jî min ji ew ve şêr kir ji ew kê re ji dawiyê re helbesta lorînê. Erê em em ê warin wê jî em ê wê jî warin wê jî. Ser Şengalê nivîsandibû. Erê em em dûva warinê ser wê ez dixwazim te êşa Şengala di helbesta xwe de gelek baş bi kar aniyê ez dixwazim yanî Kurdên me jî dizanin tu dizanî di nav kevneşopiya Kurdên Anatoliyê navîn de kultura êzditiyê gelek gelek heye. Yani mesela ez ev mesela ez bixe ji eşira Celika me Celikî bi esle xe êzdî bûne paşê bûne Müslüman û Henîfî yani di dîrokê de di belge û di kitaba de hatî nivîsandin jî li dor alî li başûr li li başûr li li Şêxane dor alî sinûrê Tirkiye em berbêjin li başûr sê gundên Celîkî yên Êzdî hene. Yani em jûr em ji Şengalê ji aliyê Şêxanê de em qetiyonê hatinî ber Anatoliyê navîn ew goçberiya me bi hezar sala bi sed sala berdewam kirî. Yani kekê kevneşopiyên Êzdiya di nav me de di nav kultura me de jiyana me de gelek zêde ne tu çi dikanî bêjî. Erê tê bîra min li malên me li gund ew hebûn resmêk li dûwara çêkirî hebûn. Küçüka tavus hebû tavus kuşu. Melekey tavus erê. Melekê tavus hebû. Ew hebûn navê xê çi ye? Şahê maran hebûn. Yek yek jî helîse navê çorbeyekê. Ew çorba li Lalaşê yek terin Lalaşê tewaf dikin ê wê çorbe didinî. Navê xê jî helîse. Ew helîse hê li herdê me jî heye. Erê erê. Helîse heye. Ê vana Aynı çanda. Yek yek jî axaftina wana, devoke wana, devoke Kurdên Şengalê. Aynı devoka me ye. Wek ya me ye. Wek ya Kurdên Anatoliyê navîn e. Rast. Weke Kurdên Anatoliyê navîn e. Yani wexta me dimeşe pirsa me ya wexte tune ye. Deqekê yani ji min re ji min re peyam têne. Tamam baş. Kekê niha ez dixwazim tiştekî di vir de bixwînim. Di pirtûka te de ez dixwazim boyî te agahdariya Tagahtariya ji bo xwe te teng tişt negotine, tu te qut qut gotin ez dixwazim tengê wê vekim. Na dibêje li vê tekê di sala 1974 75an da li Unîversîteya Egeyê beşa Fakulteya Tibbê dixwîne û di salên 80 de mezûn dibe wek doktor dest bi kar dike. Te dema dema tu li zanîngahê bûyî te di nav İzmir Doğu Yardımlaşma ve Kültür Derneği ew girêdayî DDKD bîye bawer dikim. Te di nav van de di nav van de tengê wê meseleyê yani salên te yên li zanîngahê de te di nav siyasetê de aktîf kar kiriye ber ber îlonê tengê behsa wan bikî ji me re. Dema heta em neçûn zanîngahê me nedizanî em Kurd in. Ez çûm li Îzmirê çûme ferqiyê ke ez ê Kurd im. Ew jî tisayiya hevalên ji Kurdistanê hatibûn. Me pa hevana nava têkilî çêkir ku me zanîn ke em kî ne. Em Kurd in ya jî ewka me yê cuda ye nasnameya me etnika me. Tu wir de Doğu Yardımlaşma Kültürü Derneği erê cara yekemîn em tu wê derê de bûn ke ez nî şaş im ez xembîr im çel du sal çel heft sal bûn. Ew komala dema ki İzmir, İstanbul de de xede, Ankara de de xede, Diyarbakir de de xede çêbû hate damzirandin ew jî kirin İzmir de de xede. Lê dema ki navenda DDKD li Diyarbakirê hate damzirandin, İzmir DDK li derma. Ha, nebû nebû endame ya merkez. Nebû endame navenda DDKD. Ew li derma em çend heval jî veqetiyenî bi navê ew kê, bi navê DDKD me ser serlêdan kir. li Îzmirê lê rêveberiya hîşk hatibû Îzmirê. Misade nedan me em DDQD ji hev kin. DDQD yek girêdayî beşa navenda DDQD. Wê çaxê jî me tevke de bîroya kovara xortên şorişger û demokrat, Devrimci Demokrat Gençlik Bîroyê. Di wê bîroyê de me şixula xwe berdewam kir. Wisa bû hevalên li Îzmirê dizanin ya jî li Anqereyê li Amedê jî dizanin. Em tengê ez tengê şûrê gotina wirim ser ekê ser di dîroka edebiyata Kurdî de pir dîrok edebiyata me gelek dewlemend e û di nav dîroka edebiyata me de kesayetên hinekî navexe bi tîpên zêrinî nivîsandine. Wek Ehmed Xanê. Ez veng pinava nebêjim. Paş ez warim wek Cigerxwîn. Ez wek warim Osman Sebrî. Ez warim hîrê tu helbesta dinivîsîne. Hevalekî ji min re nivîsandiye dibêje Mem Xelîkan Cigerxwînê Kurdên Anatoliye mala te ava kekê spas em ji bo Mala wî ava spas kekê. Yanî tu tu helbest nivîsandin ekole wan hene. Yani ez ji bo wê nikarim pirştî bêjim. Yani tu di bin tesîra kîjanî de keda mayî kîjan reberê me da mayî kîjan helbestvanê me da mayî te hesten xwe bi bi fikr û ramanên kê nivîsandin. Serê de ez ew ke bînim zima ji te re bêjim te got Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî, Mele Cezirî, Feqîye Teyran vana stûnê vêjeya Kurd in. Helbestê tu tesîra kê de mayî? Feqîye Teyran jî, Cegerxwîn jî Her helbestvanekî Kurd ez di bin bandorê de mame. Ji bo ez gelek hez dikim ji zimanê xwe. Zimanê Kurdî ez pir jê hez dikim. Ji bo wê jî helbestê kîjan helbestvanî bi dest min keve ez digirim dixwînim dişopînim wana. Arjan Arîcî min xwendiye, min Şêrko Bêkes jî xwendiye, niha jê nûjen Berken Berreh jî dişopînim, Fatma Savcî jî, Bêjan Maturê jî, Karîna Oseyan jî yani niha nav gîstikê nêne vîra min lê min pûrtikê kîjan helbestvanî dît Kurdî ez digirim wana dixwînim. Ha bandora Bandora gişt ji li ser min heye. Lê zêdetir cegerxwîn. Zêdetir bandora cegerxwîn heye. Ê baş baş. Keke can em em werin ser helbestekê dîsa. Erê. Vegere. Dema te dest kişand ji ser birînan, min ew kewandin bi êş û janan. Tu çûyî evîn penaber e, dil dişewite her tim li nalîn û keser e. Tenê mam li van waran, te nekire xem qet. Ketim, rabûm çend caran, tu nehatî, mal neket. Dibe ku rojekê vegerî van diyaran, baş binêre li neqewan. Sere neqewekê ji wan dixwaze gora min bihata kolan, bin darek gûzan dorpêç kiribe bi keviran. Were seredanê ji bo dil û xatiran. Negirî ha çavên reş û belek de nehêrikin hêsrên wek tavên baran. Dile bêşe bin axa sor kes nîne birina min bikewîne. Bi dildamayiyê te me li van neqewan hesreta silafek dost û hevalan û çend rêviyan. Kekê yani êvîna welat, êvîna êvîna coğrafyayê, êvîna hezkirina xwe, êvîn her dem di helbestê te de êş û girîn e. Te di helbestê xwe de gotiye ku êvîn penaber e, dil dişewite, her tim li ba nalîn û keser e. Çima êvîndar bi piranî negihiştine ev du? Wekî li Kurdistana bi dehan mînak hene, li Anatoliyê Navîn jî wek me behs kir Deştana Qamişoxol, Mirce û Xintoyê ye. Di kilamên wek aliyê me de wek Aman Elo, Bertî û yê din. Ew rastiya jiyanê ye an êşên mîlete Kurd ew wanîne meydanê? Tu çi difikirî? Helbestvane bi nav û deng Louis Aragon divê ti evînên bextewar tune. Evîna bextewar tune. Evînên me jî wisa ne. Tu ji axa xwe veqetiyayî, penaber bûyî, koçber bûyî, Evîn ji te re bereber penaber dibe, koçber dibe. Evîndar ji hev di vediqetin. A herî mezin tu ji welêt vediqetî, ji axa xe vediqetî. Evîna axa xe jî, evîna axa welat jî penaber dibe. Tu penaber bûyî ev ji te re bereber penaber dibe. Ji bo wê jî evînên me jî di Rewkin, pêşin, janin. Piranî jî nagihêjine ber miradê xwe. Ji ber nexwaza, ji ber tineyê, ji ber xiza, ji ber pir sebeban pir caran ew evînana narine sêrî. Wek Mem û Zînê îşte ji ber Bekoye awaneyî bi nekes ev evîna nagêje sêrî. Te me de jî te hena da xizaniyê heye, te hena da şivan e, te henê dewle keçika dewlemend e, zengîna ye, xortî xizana negêştine hev de ya jî peneber bûyî ji welate xwe ji axa xwe veqetiyayî. Ew ji wek jiyana te pêş e, bi kul e, bi nalîn e. Me qe li wê dune xêrik nediyê. Na. Em ê bibînin, bibînin. Hetanî Kurdistana azad nebînin em binax nakin xe. Baş, baş. Ez em dixwazim tu berdewam bikî bi helbestekê. Were. Were. Were agirekî bidim te. Vî bajarî bişewitîne. Bajarî asîman tarî, kolanên wî xwîn e. Were tu bişewitîne. Bêdengiya merivan, tuneyiya dost û yaran, ji dest nezanan bajar mirî bi tenê bêtam e jiyan. Yareke bejnzirav û çeleng, bi jang dirêj, bi boyaxa kulîlkên agirî kildayî, sorgulên xe ser bejnê de berdayî di vî bajarî de tune. Were agirekî bidim te, vî bajarî jor û jêr de bişewitîne, bajarî ku kesek min tê tune. Of of of. Baş serhildaneke. Ez ez şore wonim ser wê. Serhildana te çi ye? Va çi ye tu îsyan dikî, tu sere hil didî? Te çima serhildaye? Car carna li bajarek tu jiyanê xe tu domînî bajarek lê tu şixulî kar dikî bêhna te teng dibe. Kolan, kûçe li serê te teng dibin. Tu dost tunen, heval tunen, xeb tenê dibînî, tenê dizanî. Ev jî îsyan serheldaneke veng e. Tu yê çavê te tişt nayne were vî bajarî bişewitînî işte. Kesekî min tê tune. Aha, ê baş. Spas keke can. Yani te behsa ekê kir doktor te got insanên me dibêjin işte ma va zirava ya gundî me va kulama ya gundî me insanên me difikirin kî difikirin ku işte eger va ji gundî me be em ê xe pêş de bibin em ê serbilind bin em ê derbasa pêş her keskî bin her eşiretê bin tu ji bo vê çi dixwazî bêjî? Ya xeb gundî xet dipesînî, xeb Kurdên Anadoliyê bipesine, Kurdên Anadoliyê navîn bipesine. Aman helo, a xelkên jêr e. Hevaline ji Gordoxl jî tu yêne amê, hevaline dinê te yêne amê. Ne gerek ve tu gereke xe tune. O kîjan gundî bûye jî tu gereke xe tune. Pir heval jî mesela ji bo stranê şivên jî tu bên. Ya hekata şivêne herî rast vaye ya şivan kilama gundî me ye. Li me bernamek bi te ve çêkiribû min tu wê derê de jî gotibû. Ew kilamê şivên si çel çarîn xey heye. Her gundekî wek kilama xe zanîye. Her keskî lê çarîn zêde kirine. Zêde kirine, baş. Wek kilama dilî xe zanîye. Ha ez ew ke yani kilama gundî me wa filan gundî ew pir nêgerege. Ha ku tu tu zanî ka wî gundî ye te bi nav bikî. Lê he dina anonîmê hene. Heval henî tu yên wana ji xelê dikine xwe di va kilama gundî me ye. Va zarava me ye. Ne tiştekî baş e. Ji bo wê te ku te guca te geştî qama te geştî bi dest te re hatî heka te wana lê em ê tu nivîsînî ya te ew ke dayî tu nivîsînî me bîr nebûne da. Erê erê. Kîjan stran, kîjan kilam a kîjan gundî ye. Hekata xe çi ye. Hejmara wana êpî ji bû Dixwaze ki pêşeroj em wana jî wek pirtûk biweşînin. Ê başî bi rê te rê ez hîn berdewam dikim me wana. Erê. Li heta ku dest me hatî ji çavkaniyên xe bi lêkolînên xe işte bi pirsan heta ji dest me hatî em ê ez ev kê dikim ke a kê derek hekatê wê heta ji dest me hatî rast binivîsînî. Tabi tabi imkanan te jî çêbûn di salên berê de te li merkeza Quliyê doktorî kir bi sala cimata te her dem hêbû. Li wê derê işte ez hatim Anqerê min çavkaniyê xew wenda kirin ji wana bi dûr ketim. Li wê derê ez li nav gundiya bûm, li nav gunda bûm. Ez çûnî kîjan gundê em dikirin mêvan Mayê sax bin. Ji me re hekat jî kat dikirin, stran jî digotin, kilam jî digotin. Niha ez tenkê ji hevka xwe dûr im. Ji hevkaniyên xwe dûr ketim. Ew ji kare bajarwaniyê tu bûyî bajarwanî tu. Lê lê em bûn bajar. Erê bingehiya bingehiya kultura me ji gundîtiyê tê rast e. Tu ji bajar tu bûyî bajarwanî tu ji gundiyê dûr ketî. Dîsa ji mala te ava te gelek agahdarî berev kirin me di kovara Bîrnebûnê de belav kirin em ê him jî berdewam be. Mala te û serbilind jî em hûnên ziman. Birayê me hêja serbilind qenal jî alîkarî te dike çavkaniya hûn tev ev Çavkaniya min mezin serbilind e ji bo strana va bo klama va. Baş e keke ez yani me gotibû em dehe helbesta bixwînin me heşt me heşt helbest xelas kirin ez dixwazim li vir cigem hîn natîn helbesta tu li nav ala Kurdên Anatoliyê da Kurdên Anatoliyê navîn da aliyê me heval ez dixwazim du pirsa bipirsim yek çend kes hene Bi kurdî kurmanciya me zelal û xweşik wek şîrê dayikê helal helbesta dinivîsînin em jî dixwînin pirtûkê wan hene. Têkiliya te wan heye yanî hûn helbestwan, hunermend û veng bi hev re tu têkiliya we heye? Li vir kesek tune ye. Li dervayî welat hene. Ez li vir im, ew li dervayî welat in. Têkiliyên me çawa dibe ki hatin betlanê, îzinê, tatîlê. Em hevdu dibînin lê ew jî qasî saetek didiyo. Yani zêde nênî cem hevdê. Zêde bi hevdu re tiştî parva nakinî ji bo vêjeyê, ji bo nivîsandinê, ji bo helbestê. Zatê kemosiya me pir mezin li vira ev e. Dixwaze ke yên bi wêjayê re mijûl dibin, yan helbesta dinivîsinin, ê hekata dinivîsinin, ê bi kurdî dixwînin dinivîsinin. Tu werî cem hevdi, tu ji hevdi pir tiştî digirî. Ê niha kes weng tune zerim lê dema ke kom kurdan Komala Kurdên Anadoliya Navîn me damzirandibû li Enqerê. Ew dema jî pire baş bû. Heval dihatin pir tişt tînan ji me re. Lêkolîn tînan, kilam tînan, stran tînan, lêkolînên dîrokî tînan. Me rûtiniş tev hev de helbest dixwandin, me pirtûk dixwandin. Li ser zimên Me qurs hebûn, mamostekî me hebû qurs didan, mamosteyê komarê. Ew jî hate girtin, ew jî me pir dîtin. Ji bo wê jî em ê li vê derê ew pir tune ye. Lê çend hevalên ma rêvebirên kom Kurdanê. Em tênî cem hevdi, Em bi kurdî diaxifinî, bi tirkî naaxifinî. Ema ji helbestvanê ma ev kê hene te navê wana pirsî Kurdên Anadoliyê navîn bi kurdî. Yên kurmancî, yên kurmancî dinivîsînin. Kurdî dinivîsînin. Xizan Şîlan heye li Swêdê ye, Qadîr Çelîk heye li Swêdê ye. Mustafa Qizilqeya heye, Fêrîdûn heye, hevalê me yî Bîrnebûnê. Wekî din yek min nav ji bîr kirin man min bibexşînin hene hevalên ku di bîrnebûnê de tu weşî helbestên xwe têne weşandin hene yani nebûne pirtûk bile yek helbesta dinivîsînin ji bîrnebûnê re dişînin an jî di kovarê din de diweşînin jî hene. Lê wana ki li dervayî welat li Ewropa ew têne cem hev nêne cem hev ez nizanim. Lê min tu derfeta min ew tu îmkana min ew tu neyê li vir. Ez dixwazim di vir de tiştekî mesele hûn min ser zimanê Tirkî. Li aliyê me tu jî dizanî gelek heval helbestan bi zimanê Tirkî dinivîsînin. Yani gelek gelek nivîskar hene belkî yani mere bêje de 15 kes hene. Yani tu tu wek helbestwanakî Kurd Kurd helbestwanakî Kurdî dinivîsînî tu wa hevalna wek parçeyek ya jî bêşek ji edebiyata Kurdî dibînî. Wala ez nizanim çin bersivê bi vê dim lê ê bêjin ku niviskarê zimên heye. Yani. Niviskare Kurd, niviskare Tirk ne, niviskare zimên heye. Niviskare niviskare Kurdiyê, niviskare Tirkiyê, ê Îngilîziyê, ê Almaniyê. Ku tu bi kîjan zimanî dinivîsînî, tu niviskare wî zimanî yî. Ez weng dibînim. Ha ke hevalên Tirk bin jî, şê Kurd bin jî, aîdetiya xwe yê Kurd be jî ke bi Tirkî nivisand, ew niviskare zimanê Tirkî ye. Ne niviskare zimanê Kurdî ye. Heval hanê ten ya îşte Ahmed Arîf jî ya Şer Kemal jî Tirkin nivisandine. Ama vanê Kurd in. Erê Kurd in. Ama niviskare zimanê Tirk in. Yek ji cudetiyeke Ahmed Arîf û Yaşar Kemal heye jê din. Nivisên Yaşar Kemal yan jî helbestên Ahmed Arîf bi min wek di serê xwe de bi kurdî fikirîne, bi tirkî nivisandine. Bi min weng tê ye. Yani wê demê tabî dibe ku ji bo berjewendiya, ji bo zoriya kurmancî nivîsandinê jî belkî ji aliyê nivîsandinê jî tecrûba wan, zanebûna wan jî tune bû, bi kurdî fikirîn, bi tirkî nivîsandin. Bi tirkî nivîsandin bi min wisa tê ye çingê di wana de çanda kurdayê heye. Di gotina Ahmed Arîf de jî te Yaşar Kemal de jî. Berva tamam ber berva aliyê me werî tu berva aliyê me werî li ew de 15 20 kes hene hevalê me hene dostê me hene bi tirkî dinivîsînin em pirtûkê wan jî digirinî Yani tu wan boy wan tu çi dixwazî bêjî? Boy wan ez naxwazim tişkî bêjim qasî min gavê de gotî. Nivîskarê zimên heye. Hê Tirkiye ji Kurdî tune ye. Ew hevalana ji bo vê yek min rexnekirinê hene. Tu nava jî dizanî. Va fikirê xemîniyê ji gotin ya bi Kurdî binivîsîn hûn çima bi Tirkî dinivîsîn ew zikî xeş pê têşînek. Te gotî Tirkî dinivîsînî tu nivîskarê zimanê Tirkî yî ê zikî xeş pê têşîn ez naxwazim li bo wê pir tiştî bêjim. Ê baş em vegerin ser mijara xwe kerem ke helbesteke ji me re bixwîne. Erê. Li vî warî dîsa no dîsa em ê ewkê qala pa helbestê qala welêt bikinî ya jî axa kem lê tijînî dikinî. Li vî warî çavên xwe veke û xweş mêzeke. Teyr û tû neman li vî warî. Hêlîn xelandîne. Kew, kewok û qulingan per û bask şikestî koç kirin ji vî warî. Dayikên hêviyên xwe baskên wana da veşartî mane çavpigirî. Naxemilêne keçên çav kesk wek morî, reş girêdane, bûkên dest bê hine û çav kilnekirî. Baran jî nabarine li vî warî, tutixar û çilmisîne gul û kulîlkên bihar şîn dikirî. Ez kalekî xew û xevn bi nîvime. Benda stêrka sibê bi lorelora dengbêjekê paşila xe de hêviyê dihewînime. Em hatin gotina dengbêjiyê. Di nav kultura Kurdê Anatoliyê Navîn de dengbêjî çima tune ye, kêm bûye, teva bûye? Ji salên heftiyê şinda dengbêjê ji Kurdistanê hatinî xilas bûna êdin ew jî sûve hatine nêne. Tu boy wê dikanî çend tişta ji me re bêjî. Wele dengbêjî mînak te gotin nav Kurdên Anadoliyê tune. Kurdên Anadoliyê işte mêr û jinên sazbendê hene. Yên li şîna strana dibêjin, kilama dibêjin. Mesela jinê. Sazbendê hene. Jinê şareyê hene. Şare, evet, şare. Ew jî ne dengbêjî ama dişopîne ser dengbêjiyê. Dengbêjî ev kê berev dikin? Wêjeyê, çandeyê berev dikin û devkî tînin ziman. Ê me tu ew ke ma weng tune yê. Erf edeta ma weng tune yê em bênî. Lê jinên şareyê hene, mêrên şareyê hene, sazbendê hene. Ji welê ji Kurdistanê pir caran heta demeke dirêj ew dengbêjana hatine li nav civaka Kurdên Anadoliya Navîn jê re dengbêjî jî kirine, ji welêt re da xeber jî wanîne. Wana jî Ji bo ku Kurdên Anadoliyê xwe li ser linga bigirin, xwe biparêzin, çanda xwe biparêzin, zimanê xwe biparêzin gelek bandora xwe heye bi dîtina min. Yanî dengbêj hatine lê li cem me tune ne. Yanî ji min re ser WhatsAppê peyamek hatî dibêje Kurdên Anatoliyê Navîn dengbêjî li cem me tune lê Kurdên Anatoliyê Navîn Goçberîka nû jiyan dijîn berva Ewropa tên gund welat diwin li wê derkê jî edebiyat wêjeya kurdî paşta dimîne mem xelikan ji bo wê çi difikirin? Her ku ji axaxek qetiyayî, her koçber bûyî, te ji çandê jî biqeteyî, ji zimanê xwe jî biqeteyî, ji vêjê jî biqeteyî. Ew normal e wext dema çûyîn Ewropê. Piranî xelkê me yê tere wê derê ê kurdî ji bîr dikine. Lê hevalên zana vanê ku Qursên zimên vetikine, ti komala de ti şixuline, dixwazine Kurdaya xwe pêş de perin, dixwazin ki zawerokê xwe bi Kurdî bielimin, bizanin, denkin ê wana ew dikine, ê qîmetê didin wê jî pir in. Lê êk çûyîn ki ji ewkê xwe, ji çandê xwe, ji zimanê xwe bi dûr ketî jî hene. Ama ewkê normal e yê ki tu ji waxa xwe veqetiyoyî, tu ji gundê xwe veqetiyoyî ki terî entegre dibine nabine jî nizam, welatêk çûyîn lê peneber bûyîn an jî lê bûyîne karger bi cî û war bûyîn. Ew jî heye yani bi wana re entegre dibine yê terine bi çandeke din, kultureke din e nû va rûbirû têne. Helbete ew ê normal tê bi min wextê tu ji waxê veqetiyî zaten Stûnê ev ke neteweyê, ziman e, yekbûna axê yê, yekbûna çand û kulturê, vana stûnê xwe mezin in ku ji bo ku tu wek netewa wî, ku tu bi netewa wî vanê gerek in, vanê hevpar bin. Yanî axê hevpar bê, zimanê hevpar bê, çandê hevpar bê. Yek hevalên ji vira veqetîn çûyîn ki li wê derê ji zimîn bi dûr kevin normal e. Keke can em saetek 25 deqe ne bernama me berdewam dike. Rind baş e. Erê ez her her çiqas çarpêl medya gotiyê dem ji we re serbest e dîsa jî standarda me heye. Em işte helbet em êdî giran giran ber ve dawî herin çend pirs hene. Helbestek ji me re bixwîne. Helbesta dawiyê te got ma dehewin em ê o daha bixwînî. Erê. Wê bixwînim me. Lorîn. Keçim keça Êzidî. Lorîn. Lorîna Şengalî. Hê yeksalî. Ber zinarekî mam sêwî. Dayê, xwînxwar û destdirêjan çav berdan axa me. Namûsa me jiyana me. Êzidan berexe dan çiyan. Xwe avitin himêza Şengala pîroz. Tu zû westiyayî, bê sewt ketî, ez dam siya zinarekî, min tu li çiya wenda kirî, lorîna te li vir bi tenê ma sêwî. Dayê, şev tarî ditirse me were, bêje lorî lorî. Nare ber çavên min keç û xort dê û bavên nav gola xwînê de dirêj dirêj raketî û serjêkirî. Xwînxwaran ji bo xwedî êzîdî serjêkirin, xwîn herikandin, bi navê xwedê destdirêjî kirin, jiyan herimandin. Şengal şewitandin. Ne lorikên te dayê dengê qurşinan guhê min didirandin. Dest pê kir pênaberî koç bi rê ket, ji çiyayê Şengalê de hêdî hêdî dadiket. Lorîna te ya çavşîn li mile xezalê, şûna şîrê te yî spî, Kela kela germa havînê lêvên xwe şil dikirin bi avek germ û kelî. Dû rêwîtiyek belengazî çend rojan şiva ser mile xezala Şengalî, xezal westiyayî ez çavbigirî ketin kone penaberan. Sere xwe da ser wî junî min dît te himêz vekirî. Got bimeş bimeş lorîna Şengalî qet ez te ber didim bi tenê çavbigirî. Min xwe avite sînge germ te ramûsandim pore min bîn kir çend dem. Dema ji xew rabûm çavvekirî Ax dayê min dît carek din tu wenda kirî. Her bijî mamoste. Her bijî mamoste mala te ava her bijî. Hûn jî bijî. Peki Şengal bûye bingeha helbesta te Lorînê. Te bi nivîsandina te bi nivîsandina vê helbestê hestên xe anîne holê xuya dike. Evet. Çima mirin dibe para me te de te de helbest ji me re xwendin hema di Giştikan da mirinê ye. Ez dixwazim ma tu dubara bikî. Mirin dibe para me. Ferman jenosîd dibin para me. Em tên ber sed daran. Serhildana me bi qetlîama tên xilaskirin. Dîroka me bi xwînê hatiye nivîsandin. Lê min got dîroka Kurda û Kurdistanê bi xwînê hatiye nivîsandin. Bi zilm û zorê yanî time bindest in. Hatiye parçekirin, ji alî dagirkeran ve hatiye dagirkirin. Her zilm, zor, zordestî dîtine. Îşte vana jî salên dawiyê ne êzdiyên Şengalê dîtin va zilm û zorana him jî bi navê Xwedê, bi navê ol, bi navê dîn wa kujerana qetilê DAIŞ'ê ya her tiştek layîqî Kurdan dîtine. Ji bo wê jî ew ewka Şengalê îşte hestin xeyê ji bo Şengalê Wextê min va helbesta xwend te ber çava min televîzyona da xeber didan ji Şengalê da. Koç bi koç bi rê ketûn korîdorek ji hev kiribûn ke penabera pen bi cî bikin ji wa kûçikên hewkê xilas kin. Ew hiroj tê ber çavê min ke ew dergûşana dê û bavên pêxas, birçî, Di bin germê de ji axa xwe veqetiyane, koçber bûne, zilma wa kujerana kûçkana li ser e. Hestin xişt weng me anîn ziman. Mala te ava te bi te bi helbestan te dîroka me bi xwînê nivîsa hatiye nivîsandin te hêstên xeva xermanek çêkirî te ji me re Şeveka helbestan gelek hêja te me birêva bir. Ez gelek spas dikim. Kekê pirsek heye dibêje helbesten te heta niha helbesten te gelek gelek dewlemend in. Zimanê xwe gelek dewlemend e heta niha aliyê muzîkê de muzîkwanan, stranbêjan ew çêkirine wek stran, wek kilam pêşkeşî hatiye kirin. Çar pêncek ji wan a Êrgîn Xelîkyan çêkirin. Aha. Koma Xelîkyan. Erê. Çar pêncek wana çêkirin yên dijî wek dijî pir min neda muzikvana. Ez pir jî ew nakime tu dizanî sosyal medya de feyse de heval pirê belav dikine tu wê dere de helbestexe. Ez tenê tu dime bîrnebûnê. Min di ber wê yek dayê bûyî kovara Gulistanê. Tu 12 îlonê ve hatibû weşandin. Min yek tur da hatibû weşandin, yek di Nûbiharê de hatibû weşandin. Ji xeyr wana min pir ez ew nakim. Nadme feyse, nadme evkê sosyal medyayê. Tidme bîrnebûnê hevalek bîrnebûnê dixwînin wê dişopînin. Spas kekê. Bal mala tava. Keke gotine gotinên te yên dawiyê çi ne tu ji me re çi dikanî li dawiyê bêjî? Ji we re spas dikim ve ez dawet kirim hatim vê derê ji te re ji Çarpel Medyayê re ve derfeta ve îmkana da me. Me behsa Kurdên Anadoliyê kir, me behsa helbestên xwe kir. Ji wana re spasdar im. Ji we re serkeftinê dixwazim. Ji te re jî ser Çarpel Medyayê re jî ji temaşan vanên me re jî pir spas dikim ji bo guhdariya wana ji bo peyamên wana peyamên wana jî ez ê du bername rabim li telefonî xe mêskim ve bibînim ez niha nabînim kî çi dinivîsîne kî nanivîsîne ma biborînin. Ez jî em jî em jî wek Çarpel Medya wek weşana me bernama me deng û rengê Anatolî em gelek spas dikin te dile me neşkena te pêşniyara me qebûl kir tu bûyî mîvana me me bi hesten te dîroka me ya bi xwînê hatî nivîsandin bi helbestvanekî ji aliyê Kurdan Anatoliyê me pêşkeşî temaşevanên me kir me nîşan dayî me tu dayî nasandin carek din Ez jî bi hatina te gelek spas dikim mala te ava temaşevanên ezîz em hatin dîsa saet nîvîkê zêde bû em hatin dawiya bernama xwe li dawiya bernama me ez dixwazim tiştekî winim ziman li Stockholmê dibistanên Vexfa Kurden Anatoliyê navîn heye ewna li dibistanên Şemiyê dest bi bernamekê kirine Roja şemiyê du saet, sê saet, çar saetan malbat kurkê xwe tînin li li wê derkê zarok hevdu nas dikin, kurmancî ya me him têvîsin, strana lê dixin, qursê hene, govendê ye, gelek zarok kurik gelek kêfxweş dibin. Çima li Danimarkayê dibistana şemiyê Kurdên me ye li Danimarka dijîn nikanin çêkin li hemû hem li piraniya Kurdên me li Anatolî navîn li Danimarkayê ne li bêşan bajêr li mehele bajêr li bajarokên girêdayî merkezê gelek zêde ne ewna jî dikanin dibistanên şemiyê bi alîkariya wexwa Kurdên Anatolî navîn li welatê xwe bi cî bînin zarokê xwe biparêzin Kurmanciya me ya Anatoliyê ma zarok dizanin lê ji bo ew asîmîle nebin, kurdiyê xwe bîr nekin, konsantrasyona xwe ya dibistanê, jiyanê baş bibe, werin li Danimarkayê dibistana Şemiyê ava bikin, kesên bixwazin li Danimarkayê dibistana Şemiyê bi rêva bibin, alîkar bin, piştgir bin, dikanin bi min re di têkiliyê kevin. Ciyê duyemîn jî bi eynî şert û mercan li Swîsreyê li Bazelê îmkan gelek zêde ye. Kurdên me yê Cihanbêliyê gelek zêde ne. Em dikanin bi alîkarî wan bin, ewna dikanin dibistanên şemiyê li Bazelê jî bikanin bi rêva bibin, xwedî li zarok, li zimanê xwe derkevin. Ez carek din spas dikim mala we ava û nîro li ba me bûn. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Heta bernameka din bi xatirê we şeva we bi xêr be. Şev baş. Şev baş. Dîsa berjê xwe me miştikê çemo ze biheram bes kipagar çemo Agar kısarı tanış dastime dermo Hadi sogre polo sure chulo gazbege.